Wey gundinoy mi go kura çayê lê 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 wê zinara. Min şara xwe winda kir lo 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 li nav dara. Heçê mizgîniya şara manî ba sê jinê wê hebiya bila xwe mar bikî bikî lo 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 jina çara ya. Wey gundîno hîndey nake. Çima hînê derdê dilê me helakê. Dema xweş. Saxbî, bijî, bijî. Bijî. Pira xeşeng bû, dema xweş bû ya xwe. Zor memnun. Her bijî. Kengê dest pê kirî muzîkê û Ev stran bû gotinê? 5 sal. Ha? Berê nedigot, xêr e, çima? Xwedê berê bavê min jî dengbêj bû. Vîca çekî me direng dest pê kir. Ez jî zawicîm ji ber hindê dilê me ji dinyayê şikest me jî hema. Wa. Erê Xwedê. Min de dibêjim belê. Nazanim. Min jî dibêjim belê. Fira Memnun spas. Xweş. Dengek me o. Du deng me o. Belê. Walking down the street, I can barely feel my feet. 'Cause tonight I'm gonna get with you. I don't really know where this thing. Te performans eciband gelo? Ger tu dixwazî bibî yekemîn guhdar ji bo performansên nû, me bişopîne.